دنباش گدارنیجا وارا پرخودرس پودکسته از Ömer Faruk Baran ji ve podcastê notên xayên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim vê saetê vê deqê hûn dikubin bi dengê xwe biwere me. Musa Anter di xatireyên xwe da mele, mamoste, şêx û şair, Kurd û Tirk ser gelek meşhûrên dewra xwe nivîsiye. Ew meşhûrên dewra Musa Anter ya li kantîna wî ya li Beyoğluya Stenbolê bûne müşteriyên wî, ya di siyaset, heps û sürgûniyê da bi wî re meşiyane, ya dema wî hukuk û felsefe dixandiye ketine dersên wî, ya jî dema li Diyarbekir müdürê otelê bûye, hatine li otela wî mane. Xencî karên ticarî û nivîskariyê her hal zarşêrînî û nüktezaniya Musa Anter jî kiriye ku ew di dewra xwe da derdoreke fireh çêke. Qîza Musa Anter, Rahşan Anter di xatirayên xwe da ji wê derdora fireh behsa Safiye Ayla dike. Rahşan Anter bi gotina bavê xwe reşê dide zanîn ku Musa Anter müptelayê müzikê bûye û wî gelekî guh didaye ser Safiye Ayla. Reşê dibêje bavê wê qedr û qîmeteke giran didaye Safiye Ayla ku ew di şevên yardıma bo telebeyên li dora Musa Anter bêpere bi dildarî derdiketiye ser sahneyê. Li gor gotina reşê çigava Safiye Ayla mikrofon di destan da li ser sahneyê bûye, Musa Anter jî li şûna xwe di ber xwe da bi wê re digotiye. Ji müzikên Safiye Ayla gelse o şuh meclise naz û tegafûl eylese di bîra reşê da maye. Yani eger ew canika were ciwatê û bi naz û îşveyan xafiliyê vene. Musa Anter ji sazên Safiye Ayla ji vî pir hez dikiriye, ew tim li ser zimanê wî bûye û qîza bavê xwe Rahşan Anter reşê jî werga ji wî elimiye. Gudarênêja em hatin dawiya bernameya xwe. Metna vê bernameyê hûn dikarin ji perxudres.blogspot.comê bixwînin. Perxudres Podcast her pênşem di saet 5:05 PM da bi beşeke nû bi we re ye. Vêga vê bi xatirê we.